Duyê jî li xeleka borî de me pişka yekê ji wan pakîça çaksaziya ya ku bi navê Serokatiya Herêma Kurdistanê li pêncşembiya borî hatiye derkirin ku komeleka program û çaksaziya bi xwe ve girtibû di warê aborî de û darayî û her wisa misatehe û mal û milkê giştî û ew zêdegaviyê dihêne kirin li ser malê giştî. Her wisa ew kar û kiryarêd ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê wekû di biyavê aborî de digirtîte ber bo kêmkirina xerciyatêd xwe li bin ronahiya vê qeyrana darayiya sext ya ku Hikûmeta Herêmê rîbirî bûyî. Her wisa li vê xelekê de bînayê têja em dê amajê bi wekû pişka duyê ji helsengandina me bo raporta çaksaziyê ya Serokatiya Herêma Kurdistanê ku hatiye derkirin. Me viya amajê bi heqîqet li wan zêdegaviya bi dengê ku li vê raportê de hatîne ka hikûmeta herêmê çend şiyaye karê xwe biket bi rêka van lîjna wekû serokatiya herêmê. Her wisa meselê di mesatihê û meselê di ew gendeliyê di nav silkê serbazî û hêzên pêşmerge de hey û wezareta navxweyî. Her wisa dê amajê keyne Çendîn xalê diyên girêdayî bi gorankariyê di kargerî yê ku hikûmeta herêmê diketin encam det û hewl daye bo wê çendê jî ku van gorankariya encam bidet û her wisa kêmkirina em şên bêjîn peykerê hikûmetê wekû pêkhata hikûmetê ji kêmkirina rêveberî û beş û hûbêt cuda cuda li ser rêveberiyên giştî ve ku hemî armanca vê ji çendê jî bînayê têja eve ye ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê wekû plan ev ye ku xercatê xwe yê îdarî kêm biket ta bişêtin xwe li ber sîngê van qeyranê darayî bigrîtin. Lewra bînayê têja bo vê xelekê em dê pişka duyê pêşkêş kein ji helsengandina me bo karobarê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo wê pakîça çaksaziya û dê amajê bi çendîn xala deyn yê ku evroke bûyne Pakê çavan çaksaziya û dîa wê çaksaziyê dike di hikûmeta Herêmê kaye wekû helsengandineka ilmî ya zanistî ya akademî. Çunke armanca me li vêrê ev ye bînerê têja em helsengandineka wekû em şên bêjîn rexneka avaker û rexneka binyadger pêşkêş bikein li ser vê raportê û armanca me hemiya jî ev ye ku wez'ê darayî Herêma Kurdistanê berev baştir biçît û Bo raya giştî jî diyar bikin ka kêmasiyên me li kî biyavî dane. Bêguman bîneyê têja yek ji wan diyardeyê seyr çendîn salê di borî de li Herêma Kurdistanê ew jî meselê zêdegaviyê bê ser milkê giştî. Heke sehekê nêdî vê raportê ya ku Serokatiya Herêmê derkirî, dibêjin heta nûke 20 berpirs û fermandên leşkirî û kesanê destdirêj û pêçêbûyî yê rêbirî lêpirsînevê bûn û zêdegavî li ser sedan donemê erdî hatine kirin. Û her wisa dibêjî çendîn berpirsên îdarî jî ku eve jî çîte çarçovê hewa paktawkirina gendeliyê û zêdegaviyê li ser milkê giştî ku bi xwe bi xwe beşekê giring e li program û pakêçê çaksaziyên aborî anku îslahatê îqtisadî li her welatekê. Lewra dibêjin çendîn berpirsêt îdarî Ku hevkariya wan serpêçiya kirî ew jê hatine sizadan. Yanî bînerê têja lîjna serokatiya herêmê neviyaye û îhtîmale jî gelek dose heta vê gavê li bin vekolînê dane û îhtîmale doseyê wa yeklayî nebûyne. Ji ber vê yekê gelek tişt aşkira nekirîne bo raya giştî. Bes dîtina me wekû rexneka avaker yanî bo vê raportê. Yanî ew kesêt ku zêdegavî li ser milkê giştî kirîn û tecawizat kirîn di mawên salê di borî de, îhtîmal e kesekê feqîr pê çênabîtin vê vê çendê biketin. Ekîd yanî ew kesin yêt ku bala dest in di biyavê serbazî de, di biyavê kargirî de, di biyavê hîzbî de û ew kesin yêt ku gele cara xwe bi ser yasayê dibînin. Yanî gele cara dê bire bikê erdê li belediyê welgirtî yan erdê li hikûmetê welgirtî piştî maweyekê ew erdê ser navê xwe tapo kirî. Demekê de heker ev diristî biçîne girêbestê di qanûniyê di ku pêhatîne morkirin îhtîmal e mesatiheye bo maweyê 25 sal e. Lewra zêdegavîkirin li ser erdê kiştûkalî, li ser mesatihatê di belediyê, li ser mal û milkê giştî ya bûye diyardeka gelek gelek seyr Di deyan salê di borî de li Herêma Kurdistanê û gelek erd yê hatiye dagîrkirin bi navê yanî baladestî yanî bi hêza xwe bi wekû bêjin mewqeê xwe yê hizbî yanî hikûmî yê bi kar înayî û îhtîmala lêpirsîneve jî ji layê wên hizba siyasî yan ji layê wê hikûmetê ve digel nehatiye kirin. Lewra dê bînîn êk ji sîmayê giring yê di berçav ew zêdegavî ne ku xelkek jî bêzar kirî. Û gelek cara dê berav bikê li bajêra dê derkevîn mabeyna du bajêra de dê berav bikê gelek erd yanî yê hatiye sîmkirin û yê hatiye percankirin û û îhtîmal e bo meremê şexsî û bê ku planek hebît bê ku ewek hebît. Yanî kewate li vêrê hikûmet ya kemtirxem bûye û ew jimara diyar kir jî ku heta nûke bi tenê lêpirsînê digel 20 berpirsa kiriye. Ev dîtina min yanî pêngavê gelek gelek sist û xav in. Heker bi wirdî em se'keynê îhtîmal e bo ma wê çend demijmêreka heker hikûmet ya cidî bê di karê xwe de an serokatiya herêmê ku vî çarçoveyî çareser ket û pêxte di xizmeta çaksaziyê di aborî de yanî geleka bi sanayet û bizanî ka ew kesê ev serpêçiye kirîne ser malê giştî kî ne û û bigene sizayê xwe wan ev erde lê bête welgirtin. Zêdegavî li ser milkê giştî bînerê têja her wekû li şaşeyê dibînin. Li dîf raportê dibêjî têkdana 103 cihê li zêdegavî ser hatîne kirin ev ev tenê Hevlêrê. Daxistina 257 cihên neyasayî wekû panzînxane, rîstorant, qumarxane, kargehên xazê û heta dawiyê. Dest bi serdagirtina 43 bîrên papil. Ev ev tenê li Hevlêrê yanî bîrê ku bijinê papil. Yanî li vêrê bînerê têja eger em se'kêne raporta Serokatiya Herêmê ev tenê tekezî li ser parêzgeha Hevlêrê hatiye kirin. Yanî li demekê de ev e Silêmaniyê ye, ev e Helebçe ye, ev e Duhok e. Yanî çima heta vê gavê yanî yanî ev parêzgeha ev cihê dî kar sene hatiye kirin. Yanî ya diyar e ku îne û ev raport e û karê di van lîjnê Serokatiya Herêmê bi wê çendê ku rêpirê qeyranê bibin û û pakîceka rêk û pêk pêşkêşî Serokê Herêmê bikin û û van îslahata bi cih bînin Herêma Kurdistanê de em bînîn kêmtir xem in û îhtîmal e neşiyayne bi şêweyê pêwîst yanî van kara hemiya ew kin. Yanî heke se'kê yê vê gavê teb'en daxistina 257 cihê neyasayî, cihê neyasayî kî ji kin yanî? Heger panzîxane bin, bêguman ev panzîxane bêyî ku mirovekê mezin pişt bît an ku mirovekê ku pêçêbûy û û destê wî dirêj şit alê hizbî de û alê hikûmî û alê eskerî de kesek neşitin panzîxanê danê di bêyî wek bêjin bê moleta yasayî. Her wisa rîstorant û qumarxane. Ma qumarxane kî danê? Yanî xêr mirovê mezin in yên mirovê ku kes neşêt gel pavît û îhtîmala çi hesabekî bo yasayê naket û pişta wî ya germ e bi çend mirovê diyê mezin ve û şiyaya mewqeyê xwe îstîxlal ket bo vekirina qumarxana, bo vekirina cihê neyasayî. Û ev çende jî bînerê têja yanî daxistina van ciha ev e ne çareserî ye bi dîtina bi dîtina me wekû aborînas. Ev tişta hemî divêtin bêne yasayîkirin. Yanî li demekê de li hemî welata îhtîmala qumarxane hebin bes qumarxane çarçovekê xwe yê yasayî hey. Rîstorantê tey, yanê şevaneyê tey, yanî ev tişta hemî çîte çarçovekê de em bêjinê çarçovê yasayê de. Yanî li bin kontrol û rênmayêt wezaretê şarewaniyê, wezareta geştyarî, Ew wezaretê peywendîdar lê bi divêtin bi yasayê bête rêkxistin ne bi biryarê taklayenî an kesek li pişta wî ye yê piştgerm e ku wî ne û şiyaye van cîha veket bêyî ku hesabekê bo yasayê bo qanûnê neketin. Bînerê têja dîsa êkiş biyavê dî yêt ku raporta çaksaziya Serokatiya Herêmê wek hûn ser şaşeyê dibînin bînerê têja ew jî meselê di mesatehê ye ku ev e Em kurdî dibêjinê panewanî yanî misatehe. Ev erdê ku hatîne misatehekirin û bi rêka yasayê, bi rêka belediyê, bi rêka wezareta avedankirinê dayne gelek mirovê pê çêbûyî, mirovê ku wekî em şê bêjin yê diyar. Bêguman zor ji van misateha yê di mawê yasayî de dest pê nekirîne yê ji xwe dana hatîne wergirtin. Yanî karê ser hatiye kirin. Misatehe ya hat girtî yanî îhtîmala mirovekê mezin ya wergirtî Heger dest pê nekiribît îhtîmalê ya jî hatiye welgirtin. Gelek erdêt ku bo karêt xidemî û karêt xizmetguzarî di nav bajêra de wekû parka, wekû cihêt ku tabiî şarewaniyê ne, gelek ciha em berê xwe bikin yê di nav master planê de yê hatine têkdan yanî yê hatine tewzî'kirin. Yanî li vê dewokê de bînerê têja me ya dîtî di nav çarçovê master planê de erd heye hedîqe ye û li ber sîngê wê îhtîmal alemekê qit'eyê dikirîn, avayê dikirîn, Tema'iya wê çendê ku li beramber malê te dê bine hedîqe, li demekê de se'kê ew hedîqeyê dibûyne avahî û wisilayê mirovekê mezin be, an jî li mirovekê ku xwe bi ser yasayê de dibînîn, ev erdê tap û kirîn û wişiyayî firoşît wekû parçe erd yan bikete avahî. Ev e jî teb'en pêçewaneyî wan rênmayêt yasayê ye û pêçewaneyî wê masterplanê ye ku bo nimûne min Duhokê de kiriye amaje. Li vê rê dibêjît raport bînayê têjar sala 2017 kêşeyên misateha dêne çareserkirin. Û wergirtina mesatihe jî teb'en divê bi şêweyekî şefaf bît, bêyî destêwerdan û bêyî ku kesek li derveyî yasayê kartêkirinê li meselê mezadê diket û meselê yanî şêweyê adî yê wergirtina tendera û di vî biyavî de. Û her wisa dibêjî nabît yek mesatihe jî bête temîlkirin anku temlîkkirin yanî bi ser navê kesekê yan cîhetekê yan kompanyekê. Teb'en eve xitweka gelek muhîm e, divêtin wekû rexneka binyadgerî ji mirov sekete vê yekê. Eger misatihe nehête temlîkirin bêguman eve pêngaveka gelek baş e ku hikûmeta Herêma Kurdistanê bişêtin ta heddekê kontrolê li ser biyavê zêdegaviya biketin li ser erdê giştî û li ser ew misatihêtin misatihatê ku ji layê belediyê ve an ji layê wezaretê peywendîdar bi kesekê hatîne bexşîn. Li ser dawakarê giştî bînayê têja wekû şaşeng bînin pitir ji 900 Yanî pitir ji 900 skala li ser projeyên misatihê û serpêçîkar e heta vê gavê digeştîne dadgehê Tirêma Kurdistanê. Yanî bînerê têja heke sehkenê 900 bi zêdegavî û skala bi rastî yanî ev e wekû bêjin yanî jimareka gelek mezin e. Ev e delaleta hindê ye ku neho gelek tişt li van salê di borî de li van deh salê di borî de çi nebît em şên bêjîn piştî qonaxa 2003 û rixandina rejîma Iraqê. Yanî sedan zêdegavî û misatihe û ev rûke skalayê ser heyîn. Yanî ev delaleten diye ku hikûmeta Herêma Kurdistanê gelek çavpoşî ya karê karê serpêçîkirinê û karê neyasayî kirî û û hizb baladest bûye di biryardanê de bê ku hikûmet bikarêtin karê xwe biket anku yekê di kargêriyê di hikûmetê. Dîsa bînayê têja ker biçîne layenekî dî yê şirovekirinê ew jî teb'en di biyavê serbazî de ye. Bêguman teb'en îhtîmal e gelek mişt û mir û danûstandin li ser biyabî hatiye kirin. Ew jî meselê çaksazîkirinê di biyavê pêşmergeyê de û karûbarê di pêşmergê anku biyavê leşkerî de serbazî de. Bêguman biryara biryarê di hikûmeta herêmê û biryarê di wezareta pêşmergeyê vê dumayekê Ji ber ku rexneka gelek mezin li ser Wezareta Karûbarê Pêşmergeyê hebûye, li ser xanenişînkirina neyasayî di biyavê silkê pêşmergayetiyê de, li dû wergirtina dû mûçeyê, ev e fişareka gelek gelek mezin ser hikûmeta herêmê peyda kir û îhtîmal e jî hikûmeta herêmê ev karê nûke jî kirîn, îhtîmal e ne ew karê em şên bêjîn yanî yê serekî ne û yeklayîker in bo nehêlana Tiştên neyasayî di nav vê wezaretê de, çikî piraniya ew rexnê lê hatine girtin, li hikûmeta herêmê û zêdebûna xerciyatê wê û mezaxtinê wê, teqrîben em şên bêjîn 90 sedê gile û gazinde li ser wezaretê di emnî û pêşmergeyê de hebûne. Çikî piraniya fermanberê di bin dîwar û dû mûçe û û ew kesê dewamê nekin hemî li van van her du wezareta di xwe dibînin. Yanî bo nimûne wezareta navxweyî heta nûke diyar bî ku neho Teqrîben 6000 polîs û pasewan yanî evrûkeyê zêrevaniya baregayê hizbî û û mesûl û berpirsa dikin li Herêma Kurdistanê de. Yanî teqrîben 60 milyar dînar heyvane eve çîtin wekû pare bo van pasewana bo van ewe. Teb'en êkiş xalê digirin ku tu bikarî çaksaziyeka rasteqîne tê de bikey divêtin bûndê ku xerciyatê di hikûmetê jî kêm bin heke hikûmet ya cidî bê di karê xwe de. Lê em bînîn ya cidî nîne, divêtin pêdaçûnekê bi van 60,000 nefera da bike. Yanî kewate pasewaniyê li kê digirin? Yanî eger pasewanê berpirsekê siyasî bin, medenî bin, ev rûke li hemî bajêrê Tirêma Kurdistanê de emn û tenahî û îstîqrara heye û û ez bar nakim gefa tîrorê û gefa kuştinê li ser kesekê bê çikê ev rûke Li jêr sîbera wekû bêjin xebata pêşmergeyê û xebata hêzên me yên navxweyî ev rûke xelkê me gelek gelek bi aramî ev rûke li malê xwe jîtin li hemî parêzgehê Tirêma Kurdistanê û hemî bajêra û hemî gunda. Lewra em nabînîn muberrirek hebît bo maneveya van pasewana van ewa. Dîsa bîneyê têja êk ji biryarêt ku derkirîn wekû li ser şaşe em bînîn teb'en qedexekirina du posteyê di nav Wezareta Pêşmergeyê ev yek ji biryara bû. Û her wisa êk ji gendeliyê dî yê ku nav Wezareta Pêşmergeyê de heyî bînerê têja û ew jî mesela nebûna minafiseyet kirîna kelopel û teqemeniyê û erzaqê pêşmergeyê çike ev çende îhtîmala hat bo rastmardin bi çend kompanyekê diyarîkirî û mirovên mezin pişt van kompanyan e. Ev rûke li dîf ew biryara ku Serokatiya Herêmê dayî li dîf pakîça çaksaziyê dixwe ev rûke Bi eleniya dibêjî divêtin ev biyave wekû bêjin minaqisa û ev tişte tê de hebîtin vê yekê de. Û derfetê bidene hemî kompanya bila ku ku beşdar bin id minaqiseyê de bo wê çendê bişên îhtîmale xercetê di hikûmetê kêm ken û kêmtirîn beha îhtîmale bişên kelopelê di pêşmergeyî û azûqeyî û van tişta û kirîna çekî bo pêşmergeyî dabîn ken û bi se'rê di wekû em şên bijîn yê di minasib bê ku corekê îhtîkarê û corekê qoriqkariyê û û faydê hindek kesa tê de hebîtin yê diyarkirî. Dîsa Wezareta Pêşmergê jî kêşeka heyî bînerê têje. Ew jî gelek qerzê ser vê wezaretê kom bîn ji encamê berdewamiya şerê DAIŞ'ê û kirîna mesrefa wekû bijîn dabînkirina çek û teqemeniya û azûqeyê bo pêşmerga li berokên şerî. Eve jî teb'en gelek qerzê ser Wezareta Pêşmergê kom bîn. Îhtîmal e eve jî yek ji biryarê Serokatiya Herêmê gotî divêtin pêdaçûnek di vê çendê de bête kirin. Her wisa bînayê têja çendîn rêveberiyên taybet bi xane ev e kêşek e teb'en. Xanenişînkirina pêşmergeyê berî nûke rêveberiyek hebû li ser wezareta pêşmergeyê bi xwe ve. Digot nê berêwberayetî xanenişînî pêşmerge. Piştî ku çendîn serpêçî hatîne kirin û xelkekê ne misteheq hatiye xanenişînkirin, xelkek îhtîmal e bi telefona, bi wasta îhtîmal e tesîrê li dixtora kiribît û lijnê pizîşkî kiribît û û çavpoşî di gelek xeletiya hat bîte kirin û me gelek nimûne jê teyn bînerê têja li ber çav. Xelkekê îhtîmal e rêjeya pekkewtina wî 10 sedê naborît yê kiriye xanenişîn. Xelkekê îhtîmal e ne 10 sedê îhtîmal e wila 5 sedê jî birîndar nebibît yê xwe kiriye xanenişîn û îhtîmal e meaşê wî du qatî meaşê pêşmergekê ye ku ev rike li sengerê di berevaniyê de dîfaê li miletê xwe biketin. Lewra li vêrê neheqiyeka heyî li dabeşkirina serwet û samana û dabeşkirina posta û dabeşkirina pileya di nav Wezareta Pêşmergeyê de. Lewra yek ji xalên çaksaziyê ku Hikûmeta Herêmê û Serokatiyê Serokatiya Herêma Kurdistanê tekezî ser kirî ew jî ev e ku vê rêveberiya xanenişînkirinê li ser Wezareta Pêşmergeyê ve hate hilweşandin û doseyeka taybet wate rêveberiyeka taybet li Wezareta Dareyî bihate vekirin ku taybet e bi karûbarê pêşmergeyî û careka dî jî îhtîmal e li dîf ew sozê dayîn ku wekû lîjna çaksaziyê bi wê çendê ku barê vê qeyranê li ser şanê hikûmetê kêm bikin. Biryara dayê ku careka dî lîjnê pizîşkî rî nexwerê û dîvçûna wez'ê saxlemiyê û rewşa van hemî pêşmerge û kem endama bikin ka bizanin kê misteheq e û kê ne misteheq e di vî biyavî de. Li Hikûmeta Herêmê wekû Wezareta Pêşmergeyê bînerê têja ke se'keynê ser şaşeyê dibînîn wekû wezaret çendîn hewlê dikirîn bo çaksaziyê. Lê bi dîtina me hewlêt wan yanî ta hedekê di baş in bes îhtîmal e neşiyayne yeklayîker bin ji ber destêwerdanê di hizbî di vê biyavî de. Yanî yek ji wan di nav baregayê wezaretê de û nav fermangehê wê bînerê têja teqrîben 1566 efser li vî baregayê kêm kirîne. Û kêmkirina çendîn beş û rêveberiyê li ser wezaretê ve, ev e jî êke ji wan xalê ku dest pê kirî. Kêmkirina xerciyatê di kêm çakirin û sexbîrkirneveya otombêlê di pêşmergeyî û hilweşandina doseyên 253 kesa ji sercemê 867 kesa yê di kêm endamên pêşmerge ji ber nebûna rênmayê di pêwîst. Ev e Eldîf raporta çaksaziyê dibêjît eker ev hewlêt ku Wezareta Pêşmergeyê dayîn îhtîmala sedan melyon dînara dê bo xezîna Hikûmeta Herêma Kurdistanê zewrî te bînerê têja. Ev e pêngavêt baş in û îcabî ne lê Eldîf wî mistewayê timûha xelkê me û dîf astê giranî û û bargiraniya ku sikevtiye ser Hikûmeta Herêmê û tesîr Meîşetê xelkî kirî û û tesîr li vê dadperweriyê kirî li dabeşkirina serwet û samana û dabeşkirina pile û û mûçeyê pêşmergeyê mûçeyê fermanbera îhtîmal e di astekê pêwîst de nîne û ez bawer nakem jî îhtîmal e dê gelek rêgirî hebin hikûmeta herêmê û serokatiya herêmê dê gelek rêgirî hebin bo encamdana van cûre çaksaziya çike ew kesanê rêgir û asteng îhtîmal e gelek gelek zor in di vî biyavî de çike demê Her hewleka çaksaziyê tê de dan bînê têja, bêguman ew mirovêt ku mesleheta we dê têk çît ji encamê ku îstîfade ji vê gendeliyê kirî, bêguman dê bîte asteng û kûsip li berdem her projekê çaksaziyê. Dîsa bînê têja yek ji wan hewlediyêt ku Wezareta Pêşmergeyê kirî, diyardeya nehêlana dûmûçeyê di navbera Hevlêr û Silêma Hevlêr û Bexda biborin, çunke gelek xelkekê heye wekû efser û wekû karmend li Bexda mûçeyê wergirît û li Herêma Kurdistanê jî bi taybet Ev ên ser dezgayê emnî ve û hêzên pêşmergeyê û cê supayê Iraqê ve. Û li vêrê biya bînayê têja. Dîf raportê dibêjin me 12 doseyê gendeliyê di biyavê wezaretê pêşmergeyê de yê teslîmî radestî desteya destpakiyê û nezahetê kirîne li herêmê. Bes bê ku diyar ketin ev doseyê gendeliyê ser çi biyavin çunke berî maweyekê jî bîneyê têja. Ev sehbete li ragihandinê û gelek wekû bêjin li cihadê gelek ya germ bû ew jî bazirganîkirina çend kesa diger rêxirawa tîrorîstî ya DAIŞ'ê û ku gelek fermandêt îhtîmal e dîf ew deng û bas û dengoyêt belav dikirin ku gelek kes li pişt vê bazirganiya neşer'î ve bûne. Lewra bi dîtina me divêtin hikûmeta Herêma Kurdistanê û Serokatiya Herêmê vî mewqifî bo cihadê bo xelkî diyar kir. Ka ew cûrê bazirganiya digel DAIŞ'ê hatiye kirin kî bûyne û çawa û encam geştine kêrê û çawa û aya hatine sizadan an ne? Bi tenê dibêjin me ev doseye yê teslîmî desteya destpakê kirî li herêmê bê ku hîrkariyê dî bo me diyar kin. Biyaveke dî bînerê têja yê ku raporta çaksaziya Serokatiya Herêmê di biyavê aborî û kargirî û darayî de belave bûyî. Ew jî ku gorankariyê di kargêrî û peykerê hikûmetê ye. Da sekinê ka çi pêşniyar û çi helwîst hene li ser gorankariyê di îdarî çunke wekû çaksazî bînerê têjra programekê giştgîr e yanî tu neşêyî çaksaziyê di biyavekê kargêrî de bi tenê dikey bê ku li biyavê serbazî yan ku biyavê aborî û biyavê darayî de nekey. Lewra gorankarîkirin û encamdana çaksazî divêtin hemî biyava werbigrît. Biyavê kargerî û biyavê îdarî û biyavê malî yanî aborî divêtin yanî ev sîsteme û ev pakîçe ya giştgîr bît ta bişên encamêt pozatîf bi dest ve bînin. Dosekê ne gorankarît îdarî ka li vê pakîçê de ya çaksaziya çi gotiye bînê têja. Wek hûn ser şaşeyê dibînin teb'en ew gorankarît mawê sê salî borî de hatine kirin bijît hewl hatiye dan ku pêver û mercêt Merc û salên xizmetê û jêhatiyê û destpakiyê bi wan kesa danên evêt ku postêt îdarî û kargerî werdigirin bînerê têjra. Yanî li ekem sekêne vê xalê yanî ku li dîv CV û dîv jiyannama wî ka çend xizmet heye û çendê destpak bûye di karê xwe de û lêhatiya wî û weko em dibêjîn kesê şiya û li cihê şiya û Wekû qaîde biçespînin. Ez bawer nakim. Yanî wekû bêjin cûre dîayete ku reklameke van hewlêt hikûmeta Herêma Kurdistanê û raporta Serokatiya Herêmê. Çunke em bînîn ew kesêt ku li karê xwe de serkeftî nebûyne di astê rêvebirinê de û karê îdarî de em nabînîn ku hatîne dûrêxistin. Belku li cihekê neqil kiriye cihekê dî. Yanî bo nimûne dê bera bike qaymiqamê Akrê dê înde Duhokê, yê Duhokê dê bete Amêdiyê, yê Amêdiyê dê bete Zaxo, yê Sêmêlê dê bete Şêxan, yê Şêxan dê bete Akrê. Yanî gorankarîkirin et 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 van posta de yanî wekû nimûne min yê qaymiqamiyê digotin û yê min dî nahya jî hene, rêveberiyên giştî hene li wezareta. Ev e bi dîtina me yanî destêwerdaneka gelek gelek tund heye et diyarkirina van cûre kesa. Çunke bi dîtina min gorankariyet rasteqîne eve ye, Di her postekê de demê kesek çar sala wêvetir vî postî de bimînît, bêguman ev kese dê xav bît û dê tûşî gendeliyê bît û îhtîmal e jî yanî heyê serkevtiye di karê xwe de û û û hemî di lêt razî ne îhtîmal e bişên dixwazin ku çar salê dî jî bidene yan bîte her sal. Bes divêtin bi heqîqet yanî li çar sala neborît heke yê serkevtî bûye şên bene cihekê baştir ku bişêtin xizmetê biket. Lê bi dîtina min neşiyayne di vî karî de serkeftinê bi dest ve bînin. Bi tenê alûgorkirina van kesan e li cihekê bo cihekê dî. Yanî heta hedekê gelek mezin raporta Serokatiya Herêmê bi heqîqet yanî et rastiya babetî de derheqê rastiya babetî de dernekeftiye. Biçîkirneveya peykerê hikûmetê bînayê têjaka ser şaşeyê em bibînîn. Hikûmeta herêmê bi wê çendê wekû me li destpêkê amaje pê kirî. Hedefê wê ev e wekû armanc bikarîtin xerciyat û mezaxtinê di xwe kêm ket û li beramber de dahatî zêde ket. Da bişêtin xwe li ber sîngê vê qeyranê bigirît. Ê dibêjin heta vê gavê 4212 hûbe yê di kêm kirîn û 1534 beş û 452 rêveberî. Bêguman wekû encam dibêjin pitir ji êk milyar kiriyê di avaya û zêdetir ji du milyar dînara wekû xerciyatê di kargirî dê bo gencîna hikûmetê zivrîne be. Ev teb'an xaleka îcabî ye. Bes aye li vêrê de kî dê şêd van postê dî yanî kêmkirina van hoba, van rêveberiya wekû xerciyatê di îdarî. Aya ev parê ber bi hikûmetê dimînît yanî dê şên çi îstîfadê lê ken yanî wekû bêjin ew parê zivrî te ve bo xezînê. Aya dê şên îstîfadekê baştir lê kin ku pêxine di xizmeta pêşkeftina kertê îdarî de an pêşkeftina wekû dibêjin kertê saxlemiyê de an bête terxankirin ew pare careka dî bo biyavekê dî yê mieyen yê diyarkirî bo yê çendê ku îstîfadê lê bikin. A li vêrê de şik û goman me ya heye yanî bîneyê têja ku hikûmeta Herêma Kurdistanê di karê îdarî de bi heqîqet ya serkeftî de nebûye û neşiyaye bi heqîqet li vî biyavî de derheqa vî biyavî de bikarîtin ew parê zivrîn teve bo gencînê. Karekê baş yê berçav bihête kirin di warê perwerdê, di warê saxlemiyê de, di warekê dî de ku bo xelkekê bo reya giştî diyar kin ku bêjin ew parê me zivrandî ji encamê kêmkirina van rêveberiya van hoba em ê şiyan vê îstîfadê lê bikin û vî biyavî de me zêxîn. Li xala duma yekê bînayê têja ew jî rêbirîbûna gendeliyê ye ya ku di raporta çaksaziyê herêmê de heye. Bêguman vê duma yekê bînayê têja hikûmeta Herêma Kurdistanê bi pevkarî digel civata wek ku bêjin dezgeha Westminster ya Brîtanî bo demokrasiyetê û rêxrawên civakên medenî li hemî bajêra şayne stratîjiyeteka nîştîmanî bo rêbirîbûneveya gendeliyê li Herêma Kurdistanê dabirêjin wekû stratîjiyet. Yanî niha ev stratîjiyete ya amade ye û cihê gengeşê ye û li bere vê stratîjiyetê bikene xweta û plan bo pênc salê dahatiyê di hikûmeta herêmê da bikarîtin tê da kar ket. Û ew biyavêt ku serşaşeng bînin bînê têja ku tê da ser kar ket ew jî xweparastin û şefafiyet e û cêbecêkirina yasayê û dîvçûna dadwerî ye, pişikdariya civakê ye û hevkarî digel ajansên nîvdewletî û hişyariya perwerdeyî û fêrkirin û rahînan. Bêguman ev stratîjiyete gelek stratîjiyeteka rêkûpêk e û me me bi xwe jî beşdariya kirî çendîn danûstandina da digel vê rêkxirawa Brîtanî ya bo demokrasiyetê Westminster. Bêguman îbreteke ne dariştina vê stratîjiyetê ye bînayê têja belku îbreteke ev ye li çespandin û cêbecêkirina vê stratejiyetê ye. Eger inyet û xwesteka cidî nebît bo cêbecêkirinê bêguman ev proje jî ez bar nakem ser bigrît. Doseyê gendeliyê bînayê têja wekû dawiya ku li vê xelekê em amajê pê bideyn. Ew jî dibêjin bînayê têja ku doseyê gendeliyê li Herêma Kurdistanê heta vê gavê li dî vê raportê hatîn bêjin 229 zanyarî digeştîne desteya destpakiyê 156 hewaldêrî Anku îxbarî, 191 kês bûyne daxwaziyên yasayî, 131 kês vekolîn ser hatiye kirin û bi tenê 50 kês û halet û doseyet hatine îhalekirin bo dadgeha. Yanî bi têkraya 352 kesa fermana desteserkirinê bo derçûye û 301 halet jî hatine cêbecêkirin. Îhtîmal e li vêrê bînê têja wekû pêngavê biyavê nehêlana gendeliyê de pêngavêd baş bin wekû van erqama em bînî ser şaşê lê bi dîtina min wekû abûnînasek wekû helsengandineke ilmî gendelî bi şêweyekê wisa ye belav bûye li Herêma Kurdistanê ez bar nakem ku kesek bikarîtin li derheqa vî babetî de bişêtin wekû em şên bêjîn bişêtin tiştêd melmûs û berçav dante berçav çike Karên hêlana gendeliyê û dijayetîkirina gendeliyê û şerê dijî gendeliyê ez bar nakim rêka çend lîjneka û an çend raporteka li serokatiya herêmê bikarin vî babetî nehêlin. Çunke ew ê di gendeliyê dikin îhtîmal e hemî xelkê Kurdistanê dizanîtin kî ne gendeliyê dikin û çawa gendelî peyda dibî li herêma Kurdistanê de û bêguman tiştê here xeter e li herêma Kurdistanê ji de eve ye bînê têja gendeliya herêmê gendeliyeka siyasî ye. Yanî ew gendelî li heremê Desthilatê dest pê kiriye û şûr bîte fixarê nav kayê civakê de û nav xelkî de. Yanî eger serê heremê paqij bît, wekû desthilat, wekû îdare, wekû hukimranî, bêguman civakeke saxlem û civakeke destpak jî û şefaf jî dê peyda key. Bes demê te dît herema pir gendal e û herema têkela bûyît gendeliyê wekû desthilat, bêguman vî haletî de civak jî wekû êşek dê tûşî civakê bît û îhtîmal e ya bi sanayî nebît. Lewra bi dîtina me ev pêngave pêngavêt îcabî ne wekû yê destpêkê, bes îbreteke li vêrê eve ye bîneyê têja. Îhtîmal e gendeliyê ji dadê berê xwe bikê, îhtîmal e keseke sedan tecawizat tê dikirin û mirovekî diyar e û kesek jî îhtîmal e êk tecawiza kirî di berê xwe bikinê yasa dê wî kesî girît yê ku em şên bêjîn gendeliyeka biçîk kirî. Yanî naçin wan kesa bigirin, wan kesa tûşî dadgehê bikin û rî bi rî dadgehê bikin evêt ku bûyne misebeb, bûyne hokarên serekî yê di pişt belavebûna gendelkarê biçîk û gendelkarê cuda cuda di nav civakê de. Çunke bînerê têja em hemî di wê baweriyê de ne şerê dijî gendeliyê şerekê sanahî nîne û. Şerekî gelek qurs e û şerekî giran e. Bes divêtin vêrê hemî misahemê bikin û beşdariyê bikin. Çunke bêyî mişarika xemî xelkî em bawer nakeyn bişên encamêt pozatîf û îcabî bi dest ve bînin. Vê çendê bîneyê têja em dê li vê xelekê dê bi dawî înîn ya programê ekonomî, programê aborî li Badînan Sat. Li xeleka bê da bîneyê têja em dê bi şêweyekê zanistî û akademî babetê xwe terxan keyn bo programê çaksaziyê anku çaksaziya aborî ya rasteqîne. Li dî programê nîvdaletî çaksazî çawa tête kirin? Têgehê çaksaziyê kî ve hatiye? Aya çaksaziya navxweyî Pitir encamê pozatîv dest vebînît an çaksazî bi hevkarî digel ajansên nêvdewletî wekû Posta Diravî, wekû Banka Nêvdewletî ku evroke çendîn welatên dinyayê û Iraq û Herêma Kurdistanê jî evroke hêdî hêdiyê xwe têkelî vî babetî dikin û qerz û û para li van rêkxirawên nêvdewletî û ajansên nêvdewletî welgirin. Aya encamêt wê pozatîv dê çi bin û encamêt negatîv? Aya dê encamêt pozatîv Pitir bin şêş nêgetîf an ne, li vêrê bo li xeleka bê de em dê amajê pê bikeyn û li vêrê dê xeleka xwe vê hefteyê dumayekî nîn bîneyê têja her bimînin şad û bextewer.